دگەڵ جوداهیên peyda bûn sebaretvekêşana hêzên Amerîkî ji Sûriya, Serok Donald Trump duh peyamekê Twitterê weşand. Ji bo bidirewxistina raportên ragihandinê ku ew ji gotina xwe ya 19 meha 12 par lê vebûye, sebaretvekêşana bilez Serok Trump di wî peyamî de soza vekêşana li ser xwe bi selamet ji Sûriya da. Ev peyamê Twitterê hevdemê seredana rawêjkarê ewlehiya niştimaniya Amerîka John Bolton bû ji bo İsraîl û Tirkiye. Li roja êkşembûyê Bolton ji Serokwezîrê İsraîlê re piştrast kir ku Amerîka lezê li vekêşana hêzên xwe ji Sûriya nake. Em biryara serokî bû vekêşanê gotûbêj dikin. Belê heta em ji Bakurê Rojhilata Sûriyê derkevin, divêt em piştrast bin ku Daeş hatiye şinavbirin û şiyana cardin xwe amadekirinê nebe û careka dî nebe gev. Şurevekarekî Kurdî siyasetê ji Kubanê bi Skypeê gote dengê Amerîka û sivîl û şervanên Kurd û hevpeymanên diyên Amerîka diltena bûne bi peyamên dawiyên karbidestên Amerîkî. Di nav Kurdan da niha pitir diltenahî peyda bûye bi daxuyaniya dawiyê ya Serok Donald Trump ku bi ronî dibêje ew li demekê zû ji Sûriye dernakeve û dê piştrast bin ku Kurdan biparêze heta piştî vekêşanê jî. Bolton daxwazê ji karbidestên Tirkiya û Serok Erdogan dike, heta êrişî neke ser Kurdan dostên Amerîka di şerê dijî dewleta İslamî Daeş de. Bi alîxwe ve Wezîrê Derveyê Amerîkî Mike Pompeo dest bi seredana rojhilata navîn dike ji bo piştrestkirina hevpeymanên Amerîka ku ew pişta xwe nadin herêmê.